Zêdebarî ku encamên hilbijartina berwexta Tirkiya karî çarenivîsê hikûmeta dahatiya wî welatî êk alî bike. Lê çarenivîsê çend pirsên giring ên wî welatî ji wan jî pirsa Kurdan û pirsa berdewamiya şer û aloziyan mijawî ye. Li gorî encaman akp li her 81 parêzgehên Tirkiya dengên xwe zêdekirîne. HDP jî li 14 parêzgehan ku li hilbijartina 7 Huzeyranê serkeftina mezin bi dest xwe ve anîbû li du parêzgehan zorîne li dest dan. AKP 58 kursî zêdekirîne. HDP jî bi ji destdana nêzîkî 1 milyon dengan 21 kursî kêm kirine. MHP nêzîkî nîva kursiyên xwe li dest dane û bi zerermenda serekiya hilbijartinê tê danan û CHP jî bi rêjeyeka kêm dengên xwe zêde kirîne lê li çar parêzgehan zorîne li dest daye. Ewa heya niha çavdêr şirovan bû dikin bû sedema zêdekirina dengên AK Partî û kêmkirina dengên HDP pêk tê ji wê yekê. Yekem, destpêkirina şerê navbera PKK û artêşa Tirkiye dê berjewendiya AK Partî de şikestiye. AKP kariye bi sedema vî şerî û handana Tirkên nasyonalîst rêjeyeka berçava dengên MHP bi xwe re bikişît. Duem, AKP serkeftî bû wê nerîna di nav xelkê de binecih bike ku eger bêd û AK Partî nekare bi tenê hikûmetê pêk bîne, ev e Tirkiye û bi taybet deverên Kurdî ne tenayê dê bi xwe ve bînîtin. Bi zorbûna rêja dengên AK Partî li navçeyên Kurdan ew yeke selmandiye. Beşek ji dengdaran hikûmeta AK Partî pê baştir bû li şer û aloziyan. Sêyem, xirabûna rewşa aboriya Tirkiye piştî hilbijartinê 7 Huzeyranê bi sedema şer û pêk neanîna hikûmetê kartêkirin hebû li ser dengderên AK Partî. Beşek ji dengdaran li tirsa têkçûna zêdetir a seqamgiriya aborî deng bi AK Partî de ye. Bi wî pêgehî li cem wan wiha bû eger AKP dengê pêtivî neyîtin ev e wekû caran ya beriya niha hikûmet nehête pêk anîn. Vê yekê jî dê kartêkirina xirab li ser rewşa aborî hebîtin. Çarem, seredana Angela Merkel şêwermenda Almanya bo Tirkiye û sozên wê bi hikûmeta wî welatî ku eger bêt û Tirkiye derbarê koçberan alîkariya Yekîtiya Ewropa bike, ev hewlatên Tirkiye bi seredankirina Ewropa pêtivî bê vîzê namînîtin. Her wiha asankarî dihênekirin bo çûna Tirkiye bo nava Yekîtiya Ewropa. Bi nerîna çavdêran ew sozên Merkel kartêkirin hebûn li ser zêdekirina dengên AK Partî. Lê wî demî jî hindek ji partên opozisyona Almanya rexne li Merkel girtin bi wê yekê ku seredana wê bo Tirkiye corek bû ji bangeşa hilbijartinan bo AK Partî. Pêncem, bi sedema teqîn û têkçûna rewşa ewlekarî HDP berovaja cara beriya niha zor bi mîtîngên xwe yên hilbijartinan hilweşandin û kampîna vê carê hilbijartina HDP hevberkirin li gel 7 Huzeyranê sarî pêve diyar bû ta radeyekî ziyan gihandine HDP. Bi nerîna çavdêran ev û çendîn sedemên din ji wan jî kirîna dengên serok eşîretên Kurdan kartêkirin li ser zêdebûna dengên AK Partî hebûn. Lê pisyara serekiya Kurdan her li cihê xwe de ye. Aya şer û hevdadan dê berdewam bîtin? Aya pêvajoya aştiyê dê dest pêketin? Aya hikûmeta Tirkiye li ser helwîstê çend mehên derbasbûyî dê berdewam bîtin? Yan jî bi sedema serkeftina AK Partî dê bizavên tenakirina rewşê bide?